Du salên hişkesaliyê bi ser Herêma Kurdistanê de derbas dibin. Qeyranên avê li çendîn deveran serhildayîne. Ev ê çendê jî Rêveberiya Ava Duhokê û dewrûberan neçar kirîne, projeyekî ji bo hişdarîkirina hevwelatiyan zêdemezaxtina avê de encam din û metirsiyên kêmaviyê bigihîne xelkê Duhokê. Ev e bo maweyê salekê ye Rêxirawa Harîkar û GIZ bi hemahengî li gel rêveberiyên ava Duhokê û dewrûbera û her wesayên Neynewa kar li ser vî projeyê dike di bo gehandina peyamên hişdariyê li ser kêm aviyê û hişkesaliyê û qeyranên avê. Ev e jî wekî çalakiyeke du mehîkê ya vê projeyê yê hatiye danan. Berî em dest bi encamdana projeyê bikîn me hindek datayên kom kirîn an ku me serveyeke kirî li wan cihên pêdiviye proje bête encamdan. Datayên berdest me yê dihên û piştî hingî ew hişdariye hatiye dan di mahîka projeyê jî dîsan data hatîne komkirin li heman cih de û guherînên berçav di nav wan data de dihewîne. Di mawê du salên borî de çendîn jêderên avê li Duhokê hişik bûyîne û qezayên Şêxan û Berdereş pişka Şerîf berkeftiye. Di niha jî de metirsî li ser akinciyên bajêrê Duhokê û deverên dewrûber heye. Em ê kêş û hewayekê guhor de derbas bîn vê fetrê hê nedizanin yanî av berev kêmbûnê veya çî hêşta demekê zî ya baş ew em xelkekê hişyar kên belê em kawdanet xirabtir de derbas bibîn. Piştî ku ev kawdanet vê dimahêkê û ev kêmbaranî hey çêbûn ji derê me ayît avê bara pitirî hişik bûn yan mistewayê wa gelekî hatiye xwarê. Ev ca eger xelkî harîkar nebîtin her çend em proja çêkin em çend harîkar bîn wek hikûmet em neşên kontrol keyn. Bara pitir rexê Şêxan û Berdereş gelek li wêrê hişik bûyne. Xelkê Duhokê jî hindek menteqeyê diheyên xasatan ev menatiqi şehbî gelek avê dimesêxin bi huşdariya hatiye kirin bo wan menteqa. Hişkesalî û nebûna bendav û projeyên mezin Stratejiyeta avê li Herêma Kurdistanê êxistiyet metirsiyê de. Karîgeriyên nerênî yên kêmaviyê jî ne bi tenê li ser kertê çandinê û geştûguzarê bûyne, belku qeyrana avvexwarinê jî bûye metirsiyeka cidî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihuk.